Vira bêxwedî ye. Em her tiştî bi îmkana xwe dikin. Hewes Pîçîcî bi xwe karkereka demsalî ye û bi malbatî ji Rihayê hatiye deşta Enqerê. Zilamê wê û zarokên ku ji dest kar tê bi tevahî di nav zeviyan de dixebitin. Debara wan bi giştî li ser cotkariyê ye. Dema bihar tê ew dest bi cotkariyê dikin heta payîzê. Di dema zivistanê de jî an vedigerin an jî li dewrûberên Enqerê zivistanê derbas dikin. Hewes Biçîcî di vê deştê de gava behsa karê xwe dike, bi roj ji germê û bi şev jî ji sermayê gazînc dike. Em ji Urfayê hatine. Em zivistanê em diherin Polaliyê şeş meha dimînin. Em şeş meha tên vira çandira dimînin. Çêlê me dişuxile, layê me avdaniyê dikin. Em bi şev li vira pir sar e. Eksî altiyê de saet siyê şevê radibim ji layê xwe sobê vêdixim. Yanî heyata me zor e. Li vê derê zehmetiyeka mezin li ser jinê pêk tê. Fatma Gezer bi xwe çavê wê nabîne. Malbata wê gava di zeviya de dixebite ew jî heya jê tê li zarokan temaşe dike. Bi perîşaniyê de em dişixulin wekî dike em çer dikin. Ez dikûrim ez dikim nakim der dora bi erdê dikevim temîz dikim û eva zarokana ku di stûyê min de ne ê bi xwe de dirîn ê bi xwe de dimîzin çavê min nabîne guhê min ker e ez nexweş im û ez li ber çandira em zaro ji der dişixulin. Av û elektrîk di serî de bê avahîbûn jî gelek pirsgirêkên kêş û hewayê pêk tîne. Tuvaleti, banyosu, aydınlatması. Parlamenter Tekîn Bîngul balê dikişîne ser van yekan û amaje dike ku desthilatî pêwîst e van yekan çareser bike. Kalıcı binalar yapılmalı. Konteyner olur. Li vê derê pêwîst e ku ji bo karmendên demsalî avahiyên hergavî werin çêkirin. Konteyner dibe an jî xanî dibe. Ya girîng ew e ku ew bikaribin tê de jiyanekê baş bijîn. Divê di nav xanî de av û elektrîk hebe. Hewes Piçîcî herî zêde bi debar anînê gazînc dike. Ew radigihîne ku her çiqas bixebitin jî lê dîsa jî ew nikarin debara xwe bikin. Debara xwe em dişixulin. Em dişixulin, em şîvê xwe ser êr dikin, em ava xwe bi desta dikişînin, ji me re ava temîz tune, av kurm tê de heye, em odinê xwe diherin em bi xwe tînin, çandirê xwe em bi dara çêdikin, yanî çadir kend tiştek li vira tune ye, vira bêxwedî ye. Li gorî rêxistinên xebatên dinyayê îlo li tevahiya dinyayê 400 milyon xebatkarên demsalî yên zeviyan hene. Lê li gorî daneya Wezareta Ewlekariya Civakî û Xebatê ya Tirkiyê li Tirkiyê ser yek milyonî xebatkarên demsalî yên zeviyan hene. Pirê van jî li Anatoliya Navîn kar dikin. Eyûp Demîr, Dengê Amerîka, Enqere.